Mahmut Celayir resamekî Çewligî ye û Kurd e ango Zaza ye. Ew ji 20 salan bêhtir li Almanyayê maye. Niha li Stenbolê dijî. Di atolyeya xwe de nîgaran xêz dike, bi eşqa mezin hunera xwe didomîne. Hevalê me çûn cem wî, li ser jiyan û dinyayê pirs kirin, hosteyên navdar jî bersiv dan. Kerem kin em bi hev re guh bidin Mahmut Celayir. Gurû min ra çîk hez kena. Uca yo sergî girt viraşt. Uca yo çî hemûm, hemûm kom. Nîgarvan Mahmut Celayir ji baskê Kird ê eşîra Bekîran e. Gundê wî Kûr di navbera Palo û Çewligê de ye. Esna ma ra vun kê Farun. Mehmud iz numê çî min pîrik min o. Mehmud Farun. Uca ra işte kê Farun hunc bağlî eşîrê çî Bekrûn a. Yani yo eşîra gird a. Ez işte Çolîg id ûmeya dinya. Doyê kur. Wekî gelek hevsalên xwe rojbûna wî jî ne diyar e. Dayika wî gotiye biharê wexta berf heliya tu hatiye dinyayê. Bi rûkenî behsa wê dike. Nosê puncas didit. Puncas yo puncas dido. Huma bellî nû ço nizûn tam olarak çi wextê zûme dunya. Yanî rojê Rocdayîş mîz hend bellî nîya. Ray ray daîme vatîyan wextî vatîyan îşte wisar ome dot îşte vor şî pîyer ona bî derê îşte kuye ra omeyê çiçêk kêrda a wextî omê dinya. Allah Allah yani kûm roc ez texmîn ken binatê yani pênî nîsan serê gulûn a wext yani ama çî rocê bellî nîya. Qicî zaf qicî. Li gund ji dayik bûye, li wir bi xwe esiyaye û loma her tim kevir û kuçên welêt di bîra wî de ne. Hostayê navdar dinyaya xwe ya hunerê li ser gil û giya, çol û çiyayên zarokiyê ava kiriye. Ma işte do domey dunya yani yo pera yo şans gırd ib aslında awkı de yo cad ma cuyay çünkü tabiyat ucay zaf rınd o zaf weş o ma tor mirçıkun tor kueyun tor darun ma bî pîl ma şîn işte ware omên yani aya kıcê zaf mühim a. Eşiret ya eşire de kişek ma vun bağır. Bağır yi yen. Ew têra xwe geriyaye û wî dewletên pêşketî dîtine. Fêrî tarz û qaîdeyên hunera nûjen bûye lê esasê resmên xwe tim ji welêt anîne. Ango kevalên xwe ji axa bav û kalan dûr nebirine. Yani malzemê min süreklî çî welat bi yani doyê min. Uca ra gîzûme ya yan ay kuê, ay bîtkî, ucay nebatat ucay, îşte tîjê ucay, erdê ucay. Malzemê min sürekli aw bi. Yani huma zi aw o. Fakat yani zemun ço yuna qêde ûnîyen ti ra. Fakat malzeme xwu değiş diken fakat ço sînî vînen aw binê xwu değiş ken yavaş yavaş. Fakat hûn ji malzeme her wext mit aw o. Manzara ya yani erd, tabîat, welat. Yani işte problem ucay yani sürekli aw mi çî ken meşgul ken. Sermiyan ji war û welatê xwe aniye. Gava bi ser ket jî welat ji bîr nekiriye. Niha jî dema behsê dike dikene. Di pêşbaziya hunerê de xelat bi dest xistiye û ji wan pereyan heqê çêlekekê ji bavê xwe re şandiye. Ki wextê ki ez hema çî mekteb dib, güzel sanatlar dib, mi yo yo yarışma estib. Uca mi yani ew yarışma mi qezenç kerd ew yarışma ama ez çî têna niyeb. Yani tun tun semêd yo çî otela resim seçmiş kerd yani. Uca ra yanî çî çî ya xelek çî da min perê da min des hezar perê a wext hol hol perê min çî nizonen pê ay peronê sekir tor yo umbaz her wext maşîn û yo dukun estib İstanbul'id yüksek çî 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 kaldırımid çî rûyte pîkap rûyten ma zaf mereqlî çî muzîkê yani a wextona. Aya pikap zaf fay bi yani 3000 3000 ser yani fiyatı. Pe ay perun heber ma pikap guret. Çuna plak ma guret. 2000 çi ji pose katım şawit kiye çünkü bay niyetin esti yo mungaya hol bigir mungaya cins. Pe ay perun em mungaya cins gurot. Piştî derbeya eskerî çûye Elmanyayê. Li wir zewicî ye lê zewaca wî pir neajotiye. Di sala 2010 de vegeriyaye û hatiye Stenbolê. To desen ço xo vıraşt yan? İşte 12 Eylül darbesi, askeri yönetim, itiya atmosfer hol niye? Peni 80'un yani 86 dişi Almanya. Yo düderim işi olmaya bacı mi karar dacı işi mi çıkar uca izmenda. Uca iz Torio Alman çi zoceya çer punşesir bacı hena mi verdav. Hetun 2010 iz çi uca Almanya izmenda. Almanya diz mi hena nevere başta kerd. Yani uca hena mi seri kerda mi ders day yani se ay Almanun sanatçı Almanun ma çıkar mücadele kerd. Bir sebep yani iktidar iktidar. Mahmud Celayir zivistanan li Stenbolê havînan li welêt e. Ji wir materyalan dide hev û di nîgarên xwe de diemilîne. Ez şin uca ez her vaqta uca da umnun mesele ez çi da çolig da dot uca yo cem est atilem est Tihire aş, çer aş, mutlaka ez uca da hem uca ra şin kuyun geren malzeme dunariya işte fotoğrafını ucan yani motif neve izvinen yo peraz ez xebtiyan yani aslında yo permaha uca da sürekli ama piyasa ha ite da yani ite teşkil sergi bikir, ite teşkil çi bimeyişt. Ayra genelde gerek ço çi bi ite vindir. Ama yo perma za uca maşiniyen yani banati mazafa yani mizafa ay binin nizun. Emrê wî ji hefteyî derbas bûye lê bi qasî xortekî 17 salî li ser xwe ye. Dibêje gelekî digerim, pereyên xwe nedixwarinê di kîtaba nû gerê didim. Yani tabiat ra doğaya ra zaf hezken, vakti ke şin gulat is her vakt şin kuyun is zaf geren. O kadar ma çi bi ya musay o yo çi musay şnişt ba. Tabi fayda ay zaf o yani o kadar ma musay. Ma şehir gırd bi ma çit bi gırd kuyun ama bi gırd. Uca ra ona yo çi mas ya ritim ma est. Ay ez hatum ra bir ez çike muhafaza ken. Yani işte werdişiz babını dikkat kin. Hem işte güveşnuven hatta mara ume ma sebze gin. Ma beni işte çikin bir tavazi hatta mara ume yani çünkü zengini aya niye yani gerek e, beni çi ya peri ma bise madun kitabun madun gezma ama werdiş merdiş natavata hem peri e, çi minu adet minu yani. E, fakat ez halkra memnuna ya. Şarezabûn di hunerê de mijara sereke ye. Lê ji bo serfiraziyê dewamkirin jî girîng e. Mahmud Celayir bala gencan dikişîne ser sebatê û şîretekê li ciwanan dike. Kabiliyet tena nibena xebat zaf mühim. Kabiliyet xebat gerek bir yoca. Yani e, tuntur mesela bun ya hala kıjma bun zaf çike resim e, rınd virazin kabiliyetin est. Ama yani o hem mühim nü yani bacı seven mesela tişin mektep ti bacı mektep ti kıdnin ti sini çikin uniyen çira dünyara dardo meroh ti sini uniyen tira. Av zaf mühim. Ti gerek av e, sanat çi bikir benimsemiş bikir kabul bikir ti vaj reyme av uca çi zaf mühim inanç zaf mühim. Yani gerek ti ya inanç ti tam sağlam bi yani. Avuz ti çike motivaken avuz çiken xebat bunti ava teşkin riya huşyer. Yani çi tena nibena kabiliyet tena nibena. Yani bakış zaf mühim. Yani ti dünya ra sinif mümkün. Av zaf mühim. Yani yo manay sanat semetiye esta çinya. Çıkastır mühim. Av zaf mühim uca belirli.